Destpêka vê saetê mijara girîng me behs kirî girêde Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî prosesa yekrêziya aliyên Kurdî li wê derê ENKS û Partiyên Yeketiya Niştîmanî taybetî jî gelek mijar vê carê jî hatine behskirin di nava civînê wan de em ê vê mijarê germtir behs bikin. Niha berêz Neşet Zaza endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS bi wekî rasteqoş Qamişlo dê digel me de be. Berêz Neşet hûn bi xêr hatin ji bo vê geşta nûçeyan. Spas bû ji bo vî demî. Destpêkê ez behs kim vê carê çi gorankarî çi pêşveçûn di derencamên civînê de nêvbera her du aliyan de çêbûyne. Xêrdar bê destpêkê de silav û rêz bo we û hemî temaşevanên hêja. Bêguman ev danûstandinê ku dest pê kirine ji heyva Adarê ve heta weke îro ew danûstandinê hanakê berdewam in. Em dikarin bêjin we gotî em geşbîn in hinekî we gotî ji va danûstandinê hanakê. Ev danûstandinê hanakê mirov dikare bibêje qonaxa duwemîn jî ber bi xelasekê de diçê. Ji bo we gotî qonaxa siyemîn û her wiha çiye çaremîn. Qonaxa siyemîn jî hin we gotî gengeşe tê de bûne. Ew jî we gotî hin levkirin nî tê de hene. Qonaxa çaremîn ji xwe ya me girêdayî ye bi meselên leşkerî ve awaya qet hê we gotî nêzîk bûn nebûne. Tevî mirov dikare bêje li ser va meselê hanakê Pirsgirêkên heyî hinekî we gotî ew pirsgirêkê hanakê bi şûn me xistine. Yanî mirov nikare bêje evaya hanakê bi dawî hatiye em bigerin meselê lê levegera siyasî wekî ku aniha li ser sosyal medya tê gerandin ya jî tê belavkirin ino we gotî levkirinek bi giştî çêbûye. Na, mirov dikare bêje levkirinek heye lê hin astengî û pirsgirêk jî hene ew pirsgirêkê hanakê me bi şûn xistine. Em hes nakin jî we gotî niha ew pirsgirêkê hanakê bibin sedem. Got dilê xelkê me nexweş bê lê ê mebesta sereke em bigihin rêkeftinekê, ew rêkeftina hanakê bikeve bin xizmeta xelk û xaka me de. Pirsgirêk û aloziyên niha di rêkê de ne ku hîn yanê hez nakin xelk dilgiran be çi ne taybetî jî niha ji bo hêdî hêdî bigihine rêkeftina dawiyê. Bêguman anha tey gengeşe li ser lêvegera siyasî ye. Di lêvegera siyasî de du pirsgirêkên sereke hebûn. Yek ji wan a ke ji bo mesela nisbe wekî ewa 40 bi 10 ewa ku anha tê gotin ya jî berê 50 50 bû. Vê domayekê we gotî hin çareserî bo wê mesela anakê hate çêkirin. Ewa ye teqrîben mirov dikare bêje jê em derbas bûn. Lê pirsgirêkeke sereke heye bi heqîqet em ji nikarin jî xelkê xwe Wenda bikin. Ew pirsgirêk jî girêdayî ye bi mesele ew destûra heye yanî li eqd îctîmaî wekî ku ereb nav dikin yanî destûrek heye ew li cem me cihê pirsgirêkî ye em dibêjin gerek ew lêvegerek li ser çêbibê mirov dikaribe wê nûjen bike da bikeve xizmeta xelkê me de hin li wir pirsgirêk nî hene. Di meselê rêveberiyê de jî we gotî me hin têbîn û li ser wê meselê hanakê hene ew têbînê hanakê jî me hin bi şûn xistine. Ji derveyî wê jî hûn hemî jî dizanin wextê ku ev danûstandinê hayê siyasî çêbûn, hingî jî Encûmena Niştîmanî Kurd dawa zemînekî kiribû. Ew zemîn jî girêdayî bû bi hin xal nava. Ew xalê hana ki hê cî bi cî jî nebûne. Meseleyên girtiyên siyasî hê bi cî nebûne, meselê leşkeriya neçar hê bi cî nebûwe, meselên xwendinê hê bi cî nebûwe. Ev hemî cihê gengeşekê ne hê we gotî yan bi dawî nehatine. Em bi hêvî ne ku bi heqîqet em va meselê hana kê bi dawî bikin. Berêz Neşet we behsa lêvegera siyasî kir, ji ber vê yekê dî heta vê carê jî hatiye behskirin ku li hev kirin li ser vê meseleyê. Kengî lêvegera siyasî dê bê ragihandin û çi xalên giring nava lêvegera siyasî de hatine ku bi aşkera hêdî hêdî rêkeftina temamî nizîk bibe? Lêvegera siyasî min got jî ez bêm karim bêjin 90% em derbas bûne jê yanî eva her du roja belkî Ew mesela hene ke wekî agahî ke em bêjin demkî yanî levkirineke demkî wekî wê wekî meselan siyasî em dikarin bêjin levkirineke demkî em ê derbas bikin em ê bêjin li ser mesela lêvegera siyasî levkirineke demkî heye em jê derbas bûn xala rêveberiyê ye xala rêveberiyê jî me baş gengeşe li ser wê nakê kiriye ew jî teqrîben wek gotî hin levkirinek heye li ser wê nakê dimînê xala sereke ya girêdayî ye bi meseleyên leşkerî ve. Em dikarin bêjin va her du roja gerek ji wê mesela hanakê bi taybet lêvegera siyasî gerek em xelas bibin. Hevdîtinek jî ez dikarim wê jî bibêjim xelkekî me dir rehet bibe. Hevdîtinek nêzîk heye Birêz James Jeffrey tê vê derê, tê Rojavayê Kurdistanê. Ez bawerim belkî ew daxuyanî di bin çavdêriya wî de mesela hanakê îlan bibî. Te behsa James Jeffrey û hatina wî jî kir. Giştî ez behsa çavdêriya aliyê Emrîkayê bikim ji bo nêzîkkirina aliyên Kurdî çawa ye, karîgeriya wê çi bûye heta ku yanê proses heta vê radeyê başî bigehe? Heqîqet heta niha Amerîka wekî zilhêzek mezin wekî dewletek xwedî rol yê rola wê nake herî sereke di Kurdistana Sûriyê de bi taybet wek gotî di pirsgirêka Sûriyê bi giştî de rolek gelekî xurt leyze di navêna Encûmena Niştîmanî Kurd de û herwiha ev partiyên ku navê Yekîtiya Niştîmanî li xwe kirine. Bo wê jî Amerîkî xwe dibînin wekî damin ji vê mesela hanakê re û em jî hez dikin ku Amerîkî vê rola hanakê bilêzin ji ber me gelek rêkeftin berî wê nakê hebûn ew rêkeftinê hanakê mixabin ewa biraderê dî cî bi cî nekirin. Em hez dikin ku Amerîkî vê rêkeftina hanakê eger hat û bû ev rêkeftina hanakê rihniyê bibînê û cî bi cî bibê û xelkê me dir rehet bibê da em bizanibin bikaribin bi heqîqet xizmeta miletê xwe bikin û xizmeta xaka xwe bikin. Ez du mijara pêk ve behs kim. Ya yekê karîgeriya Amerîkayê li ser yanê rêkxistina nêvmala Kurdî bi taybetî jî aliyên siyasî yên Kurdî Rojavayê Kurdistanê. Ya din jî bi taybetî jî heta ev rûke jê maje pê hatiye kirin ji aliyê Serokatiya Amerîkayê ve. Ew li Sûriyê ne taybet ji bo parastina petrolê û danûstandinên wan taybetî jî digel aliyê Kurdî divê hebin ji bo parastina petrolê. Hîn bînin şikek tê de hebe vê carê Amerîkî Kurdan dîsa ji bo xwe kar bînin ji bo meseleya petrolê û naftê di nava wîlatî de. Heqîqet mirov heta vê redayê nikare bêje Amerîka garantorekî sereke ye ji yanî hebûna wê wê garantor be ji bo mafê miletê Kurd hundirê Kurdistan Sûrî de. Heta niha jî Amerîkana ti sozên wilo bi ceddî nedane ji bo wekî xwe bixe garantor ji bo pêkanîna mafê miletê Kurd hundirê Sûrî de lê dibêjin Xwedê giravî ye dibêjin em ê li vir berdewam bikin em ê vî projeya nake bibin serî Rojhilatî Feratê bo me û gotî. Pirsgirêk di peywendiyê de çêbû, ez barim peywendî qut bû. Eger zû veger em ê em ê berdewam bikin. Berêz Neşet ez vê carê behsa taybetî jî tevlîbûna pêşverû û her wesa el wehdê jî bikim çunke ene kesê ragihandiye wan çi pirsgirêk nîne her kes û aliyek êdî derbasî prosesê be ji bo yekrêziya aliyên Kurdî. Pêşverû El Wehdê bersiv daye ew ê tevlî bin yan jî hêjta bêdeng in? Heqîqet ti bersiv ji aliya ve nîne lê ev îro du roj e ev mijara hanakê li ser sosyal medya gelekî danûstandin li ser çêdibe ku Encûmena Nîştîmanî Kurd ji hêla xwe de vîto bi kar aniye ji bo derbasbûna va her du partiye. Ez dikarim li vir tekez bikim ji ser zimanê Encûmena Nîştîmanî Kurd ême ti Di bin vî prosesê de bi taybet pêşvero pêşvero partîke wek gotî di nav Encûmena Niştîmanî Kurd de bû, roleke wê yî sereke hebû. Em hez dikin jî û hin hevdîtinê me jî bi pêşvero re çêbûn û me ji wa xwest bi şeklekî fermî jî got beşdar bibin ya jî tevlî me bibin got em dikaribin wek gotî cihê xwe di nav ew jî cihê xwe di nav vê lêvegera siyasî de bibînin. Lê bi taybet hinek têbînê me li ser Wehdê hene. Ê me bi nisbet ji me re Îro her kesek dizanê Wehdê beşek ji wek gotî MSD ye, Meclisa Sûriya Demokratî ye. Wehdê beşek ji vê hevbendiya ku heye. Wehdê beşek ji rêveberiya xweser e. Wehdê yek ji wa kesê ku navê wê nake destpêka va danûstandina de ê ku navê hat danîn ji bo danûstandina de bê. Bo çi em hez dikin bizanibin bo çi Wehdê awa ji cem xwe dûr xistiye anha dibêjin dibêjin li vir Serîkî dî derbas bibe. Yanî bî mana te dixwaze wek gotî nisba xwe zêde bikî. Ême li cem me ev cihê danûstandinê ye jî ev cihê sekneke bi rastî. Bo wê jî wehdê berê beşek li ser terefê dî ve ye û dikarê cihê xwe di nav wa de bibînê. Pêşvero ême ti vîtoa me li ser tune ye û em hez dikin jî bi rastî jî wekî partiyeke sereke pêşvero li kêleka me bê. Ji ber hebûna wê pirsa me xurtir dike û geştir dike û ti partiyên siyasî li derveyî vê rêkeftina hanakê wê nemînin. Her wiha partiyek dî jî heye ew partiya hanakê jî bêguman divê cihê xwe bibîne, Partiya Yekîtiya Azad ew jî li derveyê aniha encûmenê, li derveyî wa terefa ye. Ew jî wekî partiyeke sereke ye divê cihê xwe di nav vê rêkeftina ha de bibîne. Niha proses taybetî jî ya danûstandinên di nêvbera aliyên kurdî-kurdî de ji bo yekrêziya kurdî. Piştî ev proses temam be, rêkeftin bê kirin. Dovra çi behsa tevlîbûna pêkhateyên din heye di nava navçeyê de, Sûriyê bi giştî, çi ereb bin, çi jî her pêkhateyeke din be? Diyar e dîsa pirsgirêka peywendiyê çêbû, peywendî qut bû. Birêz Neşet Zaza, endamê Mekteba Siyasî ya Parti Demokrata Kurdistana Sûriyê, PDKS, payekî raste xwe ji Qamişlo gel me de bûn. Zor spas.